Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye êrişa peyedê li ser nivîzgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarokê Girgêlekê bi tondî şermezar kir. Daxwaza sizadana kesên berpirs di ber vê êrişê de ji Hesedê kir. Her wiha daxwaz kir ku sînorek ji van binpêkirinan re were danîn. Duh roja yekşemê Emîndariya Giştiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye daxuyaniyek belav kir û tê de Encumena Niştimaniya Kurdî êrişa peyedê li ser nivîzgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarokê Girgêlekê bi tondî şermezar kir. Di daxuyaniyê de wiha hatiye. Di roja 16 Nîsanê de gropeka çekdar bi ser peyedê ve êriş bire ser nivîzgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarokê Girgêlekê û hemû amerên elektronî yên endamên ofîsê desteser kirin û gotinên nexweş arastî endamên ofîsê kirin. û piştre jî bernameyên sîxuriyê û guhdarîkirinê xistibûn mobaylê wan de û ji wan re vegerandbûn. Enekesê di daxuyaniya xwe de tekezî li ser wê yekê kir û got ku ev kiryarên bêrûştî berdewamiya binpêkirinên berê yên li dijî enekesê û partî û endamên wê têne kirin de ye. Her wiha berdewamiya sivkatiyê bê sozên ku serkirdayetiya Hesedê daye derbarê rawestandina kiryar û binpêkirinên li dijî enekesê têne kirin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye bi tondî ev kiryarên çekdarên bi ser peyedê ve şermezar kir û daxwaz ji Hesedê kir ku sozên xwe di vî derbarî de bicî bike û sînorekî ji van kiryar û binpêkirinan re dîne.